Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Bînerê têja berkeftî di gel we de ne ji bo pêşkêşkirina xelekeyeka nî ji bernamê Rûpel. Di xeleka vê carê de eger Xwedê hez ketin dê behsê zanayê Kurd Seîdê Nûrsî kên. Seîdê Nûrsî sala 1776 ê li gundê Nûris li Kurdistana Tirkiyê hatiye ser dinyayê. Seîdê Nûrsî xudanê peyamên nûr e ku 130 name nivîsîne zêdetirî 50 berga da anku bine nêzîkî 6000 laperan. Seîdê Nûrsî şiyaye nasnavekê bi dest xwe ve bînîtin ku heta nûke kesê ew nasnave bi dest xwe ve neyîne ku Bedî'uzzeman e. Bûye munqizê îmanê, rizgarkerê îmanê ye li Tirkiya. Gel û deng bûye li ser astî cîhanê hemiyê. Ta nûke zêdetirî 150 ta 300 masteran û herwesa nameyên doktora li ser wî hatîne nivîsîn û ser jiyan û berhemêt wî pêk ve. Herwesa qutabiyêt wî nûke li 150 dewletan pitir hene. Qutabxaneyeka gelek gelek ya mezin e bo me kurdan. Vê xeleka bernameyê Rûpel de eger xwedê hez ketin bêjîn dilopekê ji derya Seîdê Nûrsî em dê behs kein gel mamosta Îdrîs Gazî nivîser herwesa ku çendîn kitêb li ser Seîdê Nûrsî Seîdê Îdrîs kirîne zimanê me yê kurdî. Mamosta hêja tu bi xêr hatî ser çawa. Xêrandar bê spas. Me behsên dê kir ku Seîdê Nûrsî hindî em behs bikein çêdibîtin vê xelekê de em neşên dilopekê ji derya wî behs bikein. Em yê berev Remezanê diçîn û nêzîkî helkefta ew roje bû ya ku Seîdê Nûrsî tê de wexer kirî. Me divê em vê bi delîve bibînin û behsên dê bikeyin. Seîdê Nûrsî çawa behsê Remezanê kiriye? Çawa Seîdê Nûrsî di Remezanê digihît? Belê, Bismillahirrahmanirrahim. Destpêkê destxweşiyê li we dikîn bo hilbijartina vî babetê hindê giring bi rastî. Nexwest me yanî hevdem e digel salwara 61 ya Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî, Xwedê jê razî bit, Xwedê Teala rehmê pê bit înşeallah. Bi rastî hindî em behsê Bedîuzzeman bikîn em ji derheqa wî naderkevîn. Hindî em behsê nivîsînê wî, namêlkê wî, bangewaziya wî, jiyana wî, zehmet û westiyana wî bikîn em ji derheq dernakevîn pêdivî demekê gelekî dûr û dirêj e. Sebaret Nûrsî û Remezan namîlkeka geleka biçîk li ser Remezanê nivîsaye û ev xwe tê de dibêjitin, dibêj daxwazê ji heval û hogirê xwe dikim li min negirin eger kêmasî ji te de be çimkî min bi gelek leza nivîsayî. Çend deqîqeka de bi tenê ev nameya nivîsayî û dibêj wextê min nivîsayî jî ez gelekî westiyayî bîm û ew ê digel min bo min nivîsayî jî ew jî gelekî westiyayî bû çimkî gelek cara Seîd Nûrsî xwe nenivîsayî digotin hevalê tu wî nivîsan. Ji ber ku ew xwe dibêjitin dibêjit xetê min neyê lawe min min heşnivîsînê nedikir bes hevalê tu wî bartir nivîsan. Dibêjit min wextekê kêm a da nivîsayî ji ber hindê yanî hemî çend laperekin ev peyame peyama ya Remezanê û neh xala bi tenê bi xwe vedigiritin bes bi rastî nîvişkekê gelekê ciwan li ser Remezanê ser rojiyê nivîsayî. Li destpêkê Nûrsî tekîd li hindê diketin ku hindêke rojiye û Remezan e êkeş rêwresm an şeaîrêt Îslamê serekî ye belkî êkeş giringtirîn şeaîrêt Îslametî ye. Û ve geleka giring e bi rastî em hosa têbigehîn ku rojî stîna serekî ye ji stînêt Îslamê ji êk pênc stînêt Îslametiyê û eve dixwazitin ku em giringiyeka mezin pê bidîn çimkî êk ji wan pênc stîna ev ku Îslam ser tête avakirin buniyel Îslamu ala xemsîn wekî di hedîsê de hatî ji ber hindê yanî êkê ji wan stîna ye ku pêdivî Hindê em pitir ser baxivîn û heqê wî bidînê. Nûrsî behsê yê Remezanê diketin di çend xaleka de. Belê xala serekî Nûrsî tekîdê lê diketin ku rojiya Remezanê arastekiriye bo nefsa me an armanca wê ya serekî perwerdekirin û avakirina nefsê ye. Belkî hêşta bi wazihî gelek behsê diketin dibêjitin armanca serekî ya rojiyê şikandina rubûbiyeta nefsê ye. Ku nefs xwe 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 gelek mezin diketin û bi xwe gelekê danitin û xwe gelek mezin hesê dikitin, bes wextê birsî dibit, lawaz dibit, hejar dibit, danpêdanê bi lawaziya xwe diketin. Û dibişt eve yek ji armancê serekiyê yê di ferzkirina rojiyê de ev nefse ji wê tekebburê, ji wê xurûrê, ji wê difinbilindiyê, ji wê rubûbiyeta mewhûm ya ew bi xwe danitin ku rubûbiyeteke mewhûm e, ji wê bête xarê û bizanitin ew mexlûqeke zeîf e, Ya bêdesthilat e ya lawaz e. Heta Seîd Nûrsî gelek can di peyama xwe ya îxlas û xuwe de, dilsozî biratî de dibêjitin. Dibêje di rêka ji hemiya pitir mirovî nêzîkî Xwedê diketin eve ye, rêka hejariyê, rêka lawaziyê, rêka bêdesthilatiyê. Mirov hejar bit beramber Xwedê Teala, Xwedê zengîn e mit hejarîn. Mirov bêdesthilat bitin beramber Xwedê Teala, Xwedê Teala xwedan desthilat e. Mirov yê yê yê. Xwe bikite çi ne da Xwedê Teala bo mirovî gelekî bidan. Heta sarîh el îbaret bêjit, bêjit heta tu xwe nekiye çi ne Xwedê Teala çi nadite te. Hindî nefs bi xwe tiştekî bidanet, hizrekê bi xwe bikitin, hisêbekê bi xwe bikitin, xwe bi tiştekî hesab kitin Xwedê Teala çi nadite. Vêt ev nefse kamil xwe bişkin bo Xwedê Teala danpêdaneka reha ya mutleq bi lawazî û hejarî û bêdeselatî xwe bikitin da Xwedê Teala hingê kerem û nîmetê mezin gel bikin. Mamosta ev ewekiya diyar ku dibêjîtin ji bo hindê ye da ku nefis hest bi şikestina xwe biketin û bizanîtin ew jî bendeyeke û xwe mezin nebînîtin. Lê vêre de me îşkaleka diya heye ger Remezanê û xelkî behra pitiriya xelkî welê têtin ya ji wan ve rojî bes birsîkirina nefsa xwe ye. Erê Seîdê Nûrsî li vêre de behsê vê çendê kiriye, çûye cewekê îmanî de em şîn bêjin behs kiribîtin ku rojî ji ber hindê ye bo paqijkirina nefsê ye ne ji bo birsîkirina nefsê. Belê bêguman tekîd li hindê diketin û xala serekî Nûrsî amaje pê diketin ew e ku em biçîn naveroka îbadeta di îslametiyê de an peyama serekî an armanca serekî ya îbadeta îslametiyê de Ne bi tenê hindek rêûresm in, hindek tiqûs in, hindek şeaîr in, hindek şikliyat in. Belkî naverok e û muhtewa ye û kartêkirina cidî ye. Ji ber hindê heta li vir jî tekîdê lê diketin. Dibêjit ib birsîkirinê nefs iştikêtin. Heta rîwatekî din her çende ew rîwate em nizanim ka çenda sehîh an zeîf e jî. Bes dibêjit Xwedê Teala bi gelek şêwaza nefs ceriband. Da bêjte nefsê ez kî me û tu kî? Da bêjtê Tu tu bî ez ez im. Yani weke enema bi xwe meznayiyekê danetin. Bes dumahî wextê Xwedê Teala têt ib birsê nefsê ceribînetin, nefsê birsî dikit dumahî biştê tu kî û ez kî me dibêjtê tu Xwedayê min î ez ebdê te me. Yani mirov ib birsê ev nefse ştikêtin. Bija vê kî li dev me birs ev ê ramanê bigehînetin. Nûrsî tekîd li hindê dikitin ku rojî ne bi tenê şikl e, ne bi tenê Yanî nexwarina ya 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 zadî û vexwarin û va tişt heye. Evê nexwarina zadî û nevexwarina avê û neçûna nivînê evê armanceke hay, meremeke hay, meqsedeke ji vê mestirê hay. Meqsed ew e ku em yanî bi ser lawaziya vê nefsê hilbibîn. Belkî tekîdê li xaleka diya geleka giring dikitin. Dibêje tu di Remezanê de Vêt wel me bêtin û êk ji wan xalê serekî ji van niha ew behse dikitin, em hest bi meznahiya Xwedê Teala bikîn, em hest bi meznahiya nîmet û kerem û qencî û xinêkê di Xwedê Teala bikîn. Arîşa hemiya mezintir mamosta li vêre ev e ye. Heta nûke em hemî rêûresmê diayînî, ewan îbadatê em bi Xwedê dikin, em wek taat dikeyn ne wek îbadet. Ji ber hindê em hest bi mezinahiya Xwedê tê de nakeyn. Kêşa me here mezin ya xelkê me yê nûke ew e ynî bo nimûne nivêjê diketin bi tenê wek edetek ya lê hatî dê çî çar reqaeta ketin sêyed mexreb ketin û wisa heta dîmayî her pênc nivêja eynî ya bûye wekî edet ne wekî peristin nizanîtin wextê vê nivêjê diketin yan jî rojiyê digirîtin yê bo Xwedê diketin ji bo çendê nefsa wî paqij bibî têbigehîtin ka ew ji bo çi hatiye dinyayê û ji bo Dê çi ket li dinyayê û dê berev kî ve çitin. Arîşa me herî ya mezin ev e em tênagehîn heta nûke peristin bi wê çendê ye me ji dinyayê veketin berev axretê bibetin. Em dê çawa şîn evê îklakeyn xelk têbigehîtin ku ew taetê ew diketin ne hema ji bi wê çendê hindek merasîm in dê rêk êxîto û xilas bê ku hest bi nêzîk bûnekê biketin gel Xwedê. Belê. Bi dîtina min li vê Seîd Nûsî li cihekê dî behs diketin. Ne di peyama Remezanê de li cihekê dî behsê vê xalê diket gelekê bi girîngî û dibêjit. Dibêjit êk ji arîşê me yê serekiyê me bisilmana ew e em bi diristahî Xwedê naniyasîn. Niyasîna me bo Xwedê ya lawaz e. Ji ber hindê dibêjitin armanca serekî ya hatina Qur'ana Pîroz, Xwedê Teala Qur'ana Pîroz ya bo me virê kirî, armanca serekî ew e Xwedê Teala bi rêka vê Qur'anê xwe bo me bide te niyasîn. Bi rêka vê Quranê em Xwedê biniyasîn. Eger me Xwedê niyasî hingê dê ebdîniya me bi wî dirist bitin û heta Xwedê Teala wextê dibêjte me wema xeleqtul cinne wel insa illa liya'budun yanî mesela îbadetî li vêrê hindek mufessir dibêjin liya'budun ey liya'rifun da me biniyasin. Çunkî eger em Xwedê neniyasîn ebdîniya me bi wî bi dirist nabitin. Xwedê Teala behsê muşrikek dibêje wema qederullah heqe qedrihî ewana bi diristayî Xwedê neniyasî ji ber hindê xwe bo neşkand. Xweneşkandina me ya bi diristahî bo Xwedê Teala egerê neniyasîna me ya bi diristahî bo Xwedê Teala. Ji ber hindê heta Doktor Ferîd El Ensarî Xwedê jê razî be tene ku yek ji wan nivêsera bûye gelek muteesir bi Seîd Nursî û rîwayeteke ser Seîd Nursî nivêsa bi navê Axir El Fursan rastî rîwayeteke zêde ecêb e ser Seîd Nursî ya nivêsa gelek gelek ciwan û têr raman ya nivêsayî. Ferîd El Ensarî xnake geleka can idbêjetin. Idbêjetin Em meselen wextê dibêjin Xwedê Teala îlah e. Dibêjit îlah di zimanî de. Çi me'nê didin? Bêj îlah û teelluh êş bi dilî ve girêdaye. Bi dilî ve girêdaye. Heta dibêjit mesela teelluh û yeelluh it zimanî de êş têşka hêştirê hatî wextê şîr vedikin vê têşka hêştirê kine xîvetekê ve cihekê girtî ve û nahêlin derkeve tişt wî cihî û dayika wê hêştira wê çit bi xwe digeretin heta bêhêvî bi tişt dayika xwe bije wextê çend heyamekî dî dikeve tişt dayika xwe û piştî dayika xwe bînetin qêriyekê rat hêletin û bi hewakê xwe digehînte dayika xwe dibêjit aha teelluh eve ye aha bi vê şewqê em berê bi Xwedê Teala ve biçîn. Vê şewqê. Mişkila me ew e me şewqet îbadetî de nîne. Îbadetê me yanî em wekî Hesen el Basrî dibêjit ne berê xwe de biçîkatiya gunehê, berê xwe de meznahiya wî ev ê tu derheqa wî de gunehê dikî. Eger me meznahiya Xwedê Teala zanî ji ber bo çinde Qurana Pîroz terkîz li ser meznahiya Xwedê Teala kiriye, terkîz ser navê Xwedê Teala kiriye, terkîz ser ayatê kewnî kiriye, Hezret Huseyîn Nûsî çend tekîd bi nuqteyê kiriye. Tekîd li ser niyasîna Xwedê Teala bi rêka ayatê kewnî û bi rêka Quranê jî da em diristahî xwe bo Xwedê Teala bişkînîn. Eger em şareza nebîn di zanistê mirovatî û siruştî de, em dişên gehîne wî astî ya ku pêtivî bîtin em Xwedê biniyasîn? Yan jî pêtivî ye em evan zanistên mirovatî û herwesa yê di siruştî baştir bizanîn, pitir şarezayî me tê de hebîtin, ji bo wê çendê em pitir di Quranê jî bigehîn? Mebesta serekî jî ku em pitir Xwedê biniyasîn. Seîdê Nûrsî di vê re de behsê çi diketin derbareyê zanîna van ev zanistê dinyayî? Seîd Nûrsî bi rastî carê destpêkê yanî ev mustelehê zanînê dinyayê û axiretê ez gel nînim. Em bêjin zanistê tebîî an yê heyatî digel zanistê şer'î. Ev mustelehe pitir dirist e û heta Doktor Raxib Sercanê kitêba xwe de Bîna Ilm we Bîna El-Umem tekîd diketin. Wextê em bêjin ev ilmê dînî ne ev dunyewî ne we kenim ev ilmê dunyayê dixwîntin dîre ji dînî. Ev ev mefhûmeke xelet e carê. Em bêjin ilmê şer'î û ilmê heyatî an ilmê tebîî û ilmê şer'î. Her duk timamkerêt êk û du ne û her du jî pêdivî ne. Û Seîd Nûrsî êkê ji xalêt ew tê de cuda û mutemeyîz û êkê ji esbabêt ku navê wî kiriye Bedî'uzeman aha ev xale ye. Bo çi dibêjine Bedî'uzeman? We carekî pirsyar ji xwe kiriye ev xelkê dibêjin Bedî'uzeman bo çi navê wî bûye Bedî'uzeman? Navê wî bûye Bedî'uzeman çimkî cema'a beynel ilmeyn. Çimkî şiya her du zanista pêk ve girê did pêk ve kom bikitin li dev xwe peyda kitin. Û ev e waneka geleka fer e bo mirovê bangxwaz, bo mirovê yê xwedan bawer, bo mirovê misilman ku vê faydeyê bi xwe li Seîd Nûrsî bikitin her du zanista bi şêt pêk ve girê did. Seîd Nûrsî ne bi tenê zanistê şer'î xwendin, zanistê tebîî jî xwendin. Fîzya xwend, kîmya xwend, riyaz yanî bîrkarî xwend, digel ciyolojiya û digel cografiyê. Heta ser cografiyê yanî minaqeşa mamostekê cografiyê kir hêla rastiyayî. Ser kîmyayê kitêbeke di kîmya li Edûyê xiriş ber kir. Yanî di van mecalatî de xist ser felekê. Ew tiştê Seîd Nûrsî behsê felekê diketin, feleknasî û gerdûnnasî sekê kitêbê tu yî. Yanî mirov mistexrib e ev melûmate hemî ji kî ve înane. Mena wê gelekê di nav zanistê gerdûnnasî felekê de çûye xwarê û geleka xwendî. Îslam vê menhecî nîşa me ditin. Xwedê Teala du kitab dibû me verekî, ne kitabekî bi tenê. Kitabullah el Mestûr ku Quran e em dixwînîn bi ezmanî dixwînîn û Kitabullah el Menzûr ku kewn e bi fikrê û eqlî tête xwendin. Kate Seyda em şên bêjîn paşkeftina me misilmana hemî di vê çendê de ye, em dîr keftîne ji nêzîkkirina van her du zanistên wekî te gotî siruştî û her wasa yê şer'î û pêtivî em pey vegên behra pitir me xwe da yê şer'î me yê siruştî ji bîr kir lewanê misilman keftine di paşkeftinê de. Seîd Nûrsî dibêjit, dibêjit, Wextê mirov mirovî zanistê tebîî an heyatî bi tenê xwendin dê berev bêdîniyê veçit. Wextê mirovî zanistê şer'î bi tenê xwendin dê berev teterrufê û zêdeyê veçitin. Ji ber hindê dibêjitin xwendina her duka pêk ve dişnîka mirov pê bite mirovekî hevseng. Belkî bo nimûne meselen Şêx Mehmûd Xerîb dibêjit, dibêjit ilm û dîn du çeng in û me di van her du çenga difirit, bi çengekî nafirit. Vê du çengê min heta bi şêr firidin. Çengek ilm e, yek dîn e. Û Qur'ana pîroz yanî heta Şêxîl Îslam Ibn Teymîye Xwedê jê razî bit. Dibêjit hindek mirov xelet tê digehin wextê em bêjinê eql û eql û delîlê eqlî û delîlê şer'î. Dibêjit ev e xelet em wabêjin. Çimkû delîlê eqlî mezmûn e bi delîlê şer'î bi xwe de. Çimkî delîlê şer'î bi xwe berê me dide delîlê eqlî. Qur'ana pîroz pitir ji 1200 ayeta berê me dide gerdûnî. Berê me dide kewnî. Pitir 600 ayeta di Qur'ana pîroz de behs behsê tefkîrê kirî. Behsê hizirkirinê kirî. 600 ayet yanî deh ji sedê ji Qur'ana pîroz ku 6000 ayeta 600 yanî bes behsê hizirkirinê dikitin. Behsê dana şûra eqlî dikitin, behsê nê dikitin em em hizra xwe baş bidîne şûrê eql xwe bi kar bînîn. Îden ev îslam vê nîşan me didin. Delîlê me yê şer'î ku Quran e, belê me dite delîlê eqlî ku kewn e û hizirkirin e û ev e li ber me şîr dikitin. Ji ber vê Seîd Nûrsî dibêjit, dibêjit ya dirist ew e ka çawa wî her du pêk ve girêdan, dibêjit em her du ka pêk ve girêdîn. Heta meşrû'ê wî yê mezin, meşrû'ê Zehra'yê ev e bû. Naveroka meşrû'ê wî yê Zehra'yê ev e bûye ku zankoyek bête avakirinê li Wanê û esasê hate danandin jî bes şerê cîhanî yekê nehêla temam bibitin û gelek muhawile kirin Seîd Nûrsî vî meşrû'î bi ser bêxetin çû de Sultan Ehmedê duwê jî bes hindek mirova nehêla bigehetê û muşkîlek bo çêkirina ew babetekî diyem neşina da. Muhîm dûmahiyê Sultan Mihemed Reşadî bûyî bi cih îna ev proje û 19,000 lîrê yê Tirkî yê wî wextî terxan kirin bo avakirina wê zankoyê. Armanca Seîd Nûrsî ji vê zankoyê ev e bû ku zanistê şer'î û zanistê heyatî an yê tebîî her du pêk ve bêne xwendin da cîlek çêve bitin ev cîle yê hevseng bitin bi şêt van her du biyava pêk ve girê ditin bi şêt yanî bi derê xwedaneka ya hevseng û mutewazin berê xwe dite gerdûnî û jiyanê û bi şêt nimûneka ciwan pêşkêş bike. Kate pêtivî em hemî bibîne Bedî'uzzeman heta ji bo wê çendê bisilman dubare bibine serkêşê cîhanê wekî ka çawa şûyê 13 qerna serkêşiya cîhanê biketin. Bêguman eger yanî em menheciyeta Seîd Nûrsî peyrew bikîn dê şên pêngavek gelekî mezin hawejîn û ê te behsê wî kir kanê nûke heta nûke jî kartêkirina wî li cîhanê çend e. Êkîş egerê serekiyê di kartêkirina wî ku heta nûke maye ve 61 sal e mirî jîk ku nûke kartêkirina dewayî pitir e ji wextê wî. Kartêkirina dewa wî nûke pitir e ji dewa wî û ev e dua wî bû. Got ya Rabbî mirina min pitir xêr tê da gote jiyana min û bilfiil mirina wî pitir xêr tê da jiyana wî. Yanî ne ku ew e yanî me hez kir mirî. Nexêr wela me hez kir yê sax ba me dît ba em şa bû em dîtina wî. Bes Xwedê Teala wisa hez kir mirina wî şexsê wî çû bes dewa wî berfirehtir lê hat û mezintir bû û pitir cîhan vegirt. Û Seîd Nûrsî êkş ez bavê serkeftina wî aha ev e çimkî ev şiyay van her du bu'da van her du rehenda pêk ve girê did. Yê şiyay felsefê û îmanê pêk ve girê did. Yê şiyay tasawufê û felsefê pêk ve girê did. Yê şiyay ilmî û îmanê pêk ve girê didin. Û yê şiyay nimûneka ciwan heta it meydana ya ilûmê şer'î jî de yê şiyay nimûneka nê pêşkêş kir. Bo nimûne mesela Seîd Nûrsî yek ji wan xalê tu yê girîng ew bû ku digotî zanayê me yê şer'î cihê de xê ye di nav xelkê de gelek Yanî sum'eteke baş an qîmeteke baş nîne. Yek ji esbabê yanî bê sum'etî an sum'eta wan ya lawaz nav xelkê de ew e jiyana wan ser xelkê ye. Tenê hêviya xêr û xêrat e. Bi xêr û xêratê di xelkê dijîn. Bi zikat û sedeqat dijîn. Gotî min divêt ez vî mefhûmê nehêlim. Yek ji esbabê wî ev mefhûme nehêle ew bû ku bi xwe diyarî jî wernegirtin. Ne bes sedeqa. Sedeqa bi hîç rengekî wernegirtin. Bi xwe diyarî jî wernegirtin. Heta ev e hindek ihtimal e yanî teswîr dikin ku ev e teterruf e jî. Çimkî Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem hediyeya wergirtî. Boçî wî hediye nayê bes ewî gotî da ez vî dergehê ji binî bigirim vê ti zanayê ayînî vê zanayê şer'î yanî izzet nefs li lefe bitin vê tî nefs mezin bitin ne nefs mezin xwe mutekebir kitin bes wekî Seyyid Qutb bêjit îstî'lal îmanî li lefe bitin îmana wî wel wel wî bikitin ji xwe negirt xwe bişkênit bo dinyayê bo maddeyî bo bo rizqî belkî divê tî bilekis xelk li ber destê wî bitin ne ew ber destê xelkê bitin. Kate em bêjin evê arîşeyê bo bisilmana û îslamê Şikestinê di mezin peyda kirine bûye eger ku ev çîna bêjin ya bangxwazê di me hêdî hêdî ji berê xelkî derbas bibine berê deselatê ji wê çendê pariyekî nanî dest bikevîtin û ev izzet nefse bila nemînî jî eva Seîdê Nûrsî behs diketin. Yanî ihtimala hikm li ser vê gavê em neşên mutleqî bidin bes em di her nimûne Beriya cure ku te behs dikey mamosta rêjeyî ye. Yanî çi tiştekî dinyayê de heta nike yanî Taybet yê barê dinyayê bîtin rehayî tê de nîne lê bes wextê em behs dikin ya rêjeyê ye. Bêguman ka çawa vê gavê dijminê me Îblîs tête me bi rêka ya ya tirsandinê û bi rêka temakirinê. Her wisa dijminê Îslametê jî wisa têne bangxwaza. Têne bi rêka tirsandinê fayde nekir tên bi rêka temakirinê. Û cihê daxê ye nefs bo mewzûê tirsandinê pitir xwe radigirte ji mewzûê temakirinê. Wextê temaî tête nav de, wextê şênkirina dinyayê û mensib û para û post û evê tên nav de, nefs ya lawaz e beramber vê çendê. Xwe nagirtin. Seîd Nûrsî bû nimûne mesela. Bele. Wextê Mistefa Kemal hatiye ser hikmê meşrûtiye sala 23 û xîlafet nemay, daxwaz ji Seîd Nûrsî kir ku lê te kime murşid, murşidê wîlayetê şerqî, murşidê dînî li wîlayetê şerqî. Murşidê dînî li wîlayetê şerqî hemiyê mena wê mesûlê îslamê li Kurdistana Tirkiye xire. Ewî qebîl nekireve. Gotî razî nebû. Hekerê êk ji me wila forsa ye. Ez bo çi razî nabim? Bes ewî çunku ew fikre hebû, ew qenaete hebî ku dê ête girêdanê li vêrê. Û dê mecbûr bit milkeç bit bo yanî biryarê desthilatê dê azadiya xwe ji dest ditin rafz kir. Ew biryara rafz kir û razî razî nebû. Seîdê Nûrsî waqe dirist xwend û ev ê nuke em waqeî naxînî ji ber hindê em kefsîne di vê rewşa em tê de. Ev e xaleka serekî bi rastî. Seîd Nûrsî yanî heta wanê gelek mufekir dibêjin wextê tu tê fikra şexsekî dixînî vêtî tu tetewura fikrî li devî bixînî. Kanê ser fikrekê maye heta dumahiya an efkarê xwe guhartîne. Û ew guhartina efkara li devî kanê sebeb çi bûye. Û heta wextê em dibêjin Îmamê Şafiî fiqhê kevn li Bexda û fiqhê nî li Misrê em tetewura fiqhî li devî Îmamê Şafiî wextê çêbûy Ji ber guherîna waqi'ê bû, ji waqi'ekê çi waqi'ekê dî û waqi' tesîrê dikitin. Û ulema hemî mutefeq in ser vê çendê ku fetwa tête guherînê bi guherîna zemenî û cihî û wextî û mirova û eşxasa. Îden Seîd Nûrsî jî yanî bilfi'il ev ev çende peyrew kir. Di waqi'ê law gehişt û ew karê wî kirî bo pêşîxistina devera ya ya Bakurê Kurdistanê û wîlayetê Şerqî ku digotê bo pêşxistina wan ji rûyê hizrî û civakî û aborî ve. Heta Seîd Nûrsî wextê behsê diketin dibêjit mişkîlê me sê mişkîlê me heye. Mişkîla ya ya hejariyê, feqîrî, mişkîla nezanînê, cehl û mişkîla nepêkirinê mesela ya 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 nebirayînî û van mesaîlê te. Ji ber hindê heta projeyî yê zankoyê di van her sê arîşa çareser kitin. Arîşa nezanînê de bi ilmî wî rê hel bitin, arîşa hejariyê de bi te mintiqeka ya ya berê xelkê xirê de kevetê Da tenya iqtisadî çêbitin. Wextê eş miletê bisilmana xwe re û bi taybetî parçê di Kurdistanê xwe re li wêrê kom ban, da birayînî û pêkvejiyan û tarî ji navbera peyda bitin, ev nelêkiye û pêknekirine jî da bi dûmayî girtin. Ji ber hindê Seîd Nûrsî tekîd li vê nuqteyê kir, waqi'ê xwe li ber çav wergirt. Heta ev ê dibêjin Seîd Nûrsî yanî ya gotê eûzû billâhi mineşşeytanî mine's-siyase yanî her ji ber çendê hatiye. Ke tevê baş di wê xalê jî behs kên çiku ew jî her girêdayî babetê jîwarî. Anku Seîd Nûrsî jîwarî xwe li ber çav wergirt. Pisyara ma dîv de ev e bû yanî ev binemayê te behs kirî ew e tu her sêka wê bi siyasetê ve girêdayî ye. Iqtisadê wê dê pêşêxî te, xelkî dê kete yek û hejariyê nayêlît. Ev e karê siyasetvana e. Demekê de yê dibêjîtin eûdubîllahî mîne siyaset. Belê yanî. Yanî çawa çi dibît vê jî bêjît û vê jî bêjîtin û yê vê diketin. Seîd Nûrsî. Tiştekî dijî her digel de heye Seîd Ebûre. Întixabatê 1950 de jî rolê her serekî xistina Hizba Şe'ba Cumhurî ya Tirkî Seîdê Nûrsî bû piştî 1946 biryar day ku teedida hizbî hebîtin. Belê. Taban wextê me gotî ku em wextê heyata mufekirekî dixînîn bê sehkîne tetewra ya fikrî di qonaxê di ew tê re borî. Seîd Nûrsî di qonaxa destpêkê qonaxa Seîdê kevn de ku ji 1776 ê heta 1923 ê dest pê jitin heta 1923 25 ê vê fetrê bû. Ev e Seîdê kevn bû. Di Seîdê kevn de Seîdekî siyasî reqem êk bû. Siyasî reqem êk bû. Çend yanî cemîye, çend komela pêk înan li Stenbolê û li xêr cih û çend beşdarî di çalakiyên siyasî de kir û çend gotarê siyasî nivîsand û çend muhawila dîtina xelîfe û mesûliyet mezin kir. Yanî siyaset gelek kir Seîd Nûrsî di fetra Seîdê kevn de. Û ew yanî lê qenaetê bû ku dê şêt yanî heta muteesir bû bi Cemaledîn Efxanî bû nimûne yanî Seîd Nûrsî muteesir bû Cemaledîn Efxanî fikra wî dibêjitin yanî islah betî ji serî dest pê bikitin. Sulta heke hate guherînê xelk dihête guherînê. Vit em tekîdê li guherîna sultê bikîn. Seîd Nûrsî di fetra Seîdê kevin de muteesir bû bi vê fikra Cemaledîn Efxanî ku vit em serî biguherîn. Bes piştî 1923 ew zîlzala mezin eva li Tirkiya çêbî, nemana xîlafetê û hatina elmaniyetê bo ser hikmî, bi rastî Seîd Nûrsî guhart ji vê rexê bire vê rexê. Ji ber hindê Seîdê kê ve bû Seîdê nî. Seîdê nî ji 23 dest pê dikir heta 25 ev fetra întîqalî bû ku ew fetre bû ku çûye çiyayê Erekê li Wanê û maye bi tenê û hizra xwe kirî di fetra xwe ya borî de û fetra hatî de. Ji ber hindê Seîd Nûrsî yanî heta Doktor Azad li ser xwe doktorayê de tekîdê ser diketin ku di du muasira du qonaxê serekî kiriye li Tirkiye, qonaxa xîlafetê û qonaxa elmaniyetê Cumhuriyeta Tirkiyanî. Teban ev ev guherîna mezin ev înqilaba mezin a li Tirkiyê çêbû ya elmaniyetê. Wel Nûrsî kir qenaet bo çêbû ku siyaset êdî fayde nakit. Çimkî yanî qirara siyasî gehişte derecekê tu neşê tesîrê lê bikî. Berîngê qirara siyasî destê misilmanan de bû. Tu çi şêyî ku tesîrê lê bikî. Bes nûke qirara siyasî çû destê hindek bêdîna de, çû destê yê elmaniya de ya bi zehmet e tu şê bi rêka siyasî guherînê bikî. Senî ev axiftina wî têtin serdemê Seîdê Nî de têtin. Belê serdemê Seîdê Nî de têtin. Belê her sala 1950 yanî Texîrata desthilatê ew ê diketin û Ez ê nûke bû ew xwe dijîtin dengê xwe dane filan kesî û ew necahe esasê necahetê dî fehmî vekolînêt. Tarîxê ev li ser Tirkiyê hatîne kirin wê fetrê û egerê şikestina Hizba Şe'ba Cumhurî Seîdê Nûrsî bû. Seîdê Nûrsî rast e yanî wekî me gotî ev axivtine got. Bes ev axivtine bara pitir meqseda wî pê mubaşera emelê siyasî mubaşir bû. Karê siyasî êkser naket. Weyla karê siyasî ne êkser her dikir. Yanî Seîd Nûrsî rast e rojname wê fetrê nexwendin û dîvçana wez'ê siyasî nekir. Bes neçar bû dumahiyê danpêdanê ip em şên bêjîn giringîdanê bi siyasetê biketin bes ne bi rengekî mubaşir. Wextê te behs kirî sala 1950 wextê qanûna Teadul Ehzab derkeftî û hilbijartin hatîne kirinê û Hizba Demokratî hatî serokatiya Celal Bayar û Ednan Menderesî û Seîd Nûrsî berê xwe daye ev e delîveke ku difna Elmaniya bişkênitin Hizba Şe'b Cumhurî bikevitin û bi tefahumeke navbeyna wî û Celal Kayarî de ku piştengî bû serokê komarê hate kirinê ku talebên nûr hemî dengê xwe bidine Hizba Demokratî da Hizba Cumhurî bişkêtin eva ku hinde bi serê bisilmana û talebên nûr û Kurd û heta demayê xelkê Tirkî xirêynay. Ji ber hindê yanî hikmê piştevaniya Seîd Nûrsî bû Hizba Demokratî, Hizba Demokratî intixabata li ser ket û Celal Bayar bû reîsê komarê û Ednan Menderes bû serokê wezîra. Heta di kitêba Doktor Azadî de nesê rîsala Seîd Nûrsî ya tê de pîrozbahiya Celal Kayir wextê bûye serokê komarê. Tu dibêjî Pîrozbahiya wî ketin wextê bûye serokê komarê. Rawestiyana Seîdê Nûrsî ji karê siyasî di wê fetrê de ji bo wê çendê bû? Tiştekî girîngtir hate di meydanê de ku beşdarî karê siyasî biket ew jî wekî me gotî rizgarkerê îmanê bû, îman kefte di metirsiyê de. Erê ev e ne bû çende bû eger ku tu wê fetrê de biştî Eûzû bîllahî mîneşşeytanî mînesewsewse ji bo wê çendê îmana xelkî rizgar bike çunku bi rastî wextê Ataturk hatiye ser hikmê yanî êkcar heta bang bû tirkî û çi mealimê îslamê nehêlan ji bo wê çendê Seîdê Nûrsî girîngî bi îmanê da ji ber hindê siyaset hêla di qonaxa duwê de. Belê ew jî xaleka geleka giring e bi rastî û ew êkiş wekî me gotî êk xala ewilî me gotî ku wî siyaset hêla çimkî ne mumkin bû muaşerekê tê bikitin û bihêvî bû ji guherînê bi reka siyasetê. Ya duyê ew bû çimkî metirsî li ser îmanê bû pitir ji ser siyasetê. Metirsî li ser îmana xelkê hebî. Îden it Nûrsî yanî hizra wî ya berfireh bû. Asoyê wî gelekî dirêj bûn. Berê xwe da fiqh li ewlewiyata li vêrê bikarîna. Kîş xal fer e kîş fertir e. Me hey fer, me hey fertir. Nahiya siyasî ihtimal e tu dişî hinde încazata kî. Bes wextê îmana xelkî ji dest çû ewlewiyet hingê bû îmanê ye. Rast e siyaset fer e bes fertir rizgarkirina îmanê ye. Ji ber hindê Seîd Nûrsî bû rizgarkerê îmanê û heta Doktor Muhsin Ebdulhemîd di behsa dikitin dibêje Nûrsî yanî yek ji mucedida ye. Yanî mucedidê yê yê qernê bîstê ye. Yek ji mucedidê qernê bîstê ye. Kene çi ku te mucedidiya komkomî jî hayî ulema dibêjin ne şer mucedid şexs e. Mucedid komeke eşxasan in mesela vî rolê nîkirina dînî radibin. Seîd Nûrsî yek ji wa ye. Digel Hesen Benayî hindekê dî ku tu ulema behs dikin herî ket mecalekî de bi rolê tecdîdê rabiye. Bes Seîd Nûrsî li wê qenaetê bû ku wextê îmana xelkê kete di metirsiyê de yanî ke xelkekî wextê wextê mir ji birsa de îhtimam bi siyasetê naket. Ewlewiyeta wî birs e, yanî birsa xwe têr kitin. Îdê li virê birsa îmanî, yanî xelkek birsî bû bo îmanê, çimkî kak Azad yanî îhtimal e te ya xwendî ti peywendiyet nêvdewletî de û te mijûwa siyasî tiştekî ya xwendî. Ev elmaniyeta li Tirkî derketî elmaniyeteke zêde tundrew bû. Zêde zêde tundrew bû, yanî bi hîç rengekî mecal neda ku mirov di xwe dan bawer tenfîsê bikin. Yanî bi rêka yasayê, bi rêka sepandinê û bi hemî rêka bersîngirtina îmanê kir û ew hecma, ew hêrişa mezin, eva Elmaniya li Tirkiye dest pê kirî bi dijî misilmana, heger Xwedê Teala êkê vekî Seîd Nûrsî nekiriba eger nekiriba rêkek ku bişêt yanî bersîngê vê hêrişa mezin ya bêdîniyê bigirtin, bêguman noke Tirkî li vî wezî de noke de nebû, da gelek gelek xirabtir bikin. Gotin bijî Seîdê Nûrsî çawa şiya bersîngirtina evê Elmaniyetê û îlhadê biketin li Tirkiye û serdemekê de ku desthilat bi hemî hêz û leşkerê xwe ve kar dikir bo belavkirina Elmaniyetê li Tirkiye. Seîd Nûrsî, Çimkî ulema hemî tekîdê li vê çendê dikin, mesela îmanê meseleke fitrî ye, tu wextê xurtiyê lê dikî, Tu dê ji ser ve qenaetê bo çîkê bes bime dê her mînêt. Seîd Nûrsî digel dengê zelalê fitrata xelkê axift. Û xîtaba wî xîtabeka fitrî. Û êkiş yanî xalê gelekê giring ê serkeftina Nûrsî mesela xîtaba wî bû. Sîmatê di xîtaba wî xîtabeka geleka raqî bi rastî. Û êkiş xalê serekê di xîtaba wî de ev e bû şiya xîtaba xwe bo atîfa xelkê û bo eqlê xelkê. Digel eqlê mulhida û digel dilê bawerdara diaxift. Çi digel dilê mulhida nediaxift? Çimkî dizanit mulhida dil nîne. Mulhid bê dil in, bê atîfe ne. Tenê ya wan eql e. Tu wan gel eqlê biaxivî. Bes bawerdar pitir babetekî yê atifî yê îmanî ye. Tu şêyî bi rêka atîfê tesîrê li wan bikî. Ji Seîd Nûrsî şiya yanî tewazunê bike di navbeyna xîtaba atifî û navbeyna xîtaba eqlanî. Û heta gel misilmanan jî xîtaba eqlanî. Da mutesir nebin bi xîtaba eqlanî ya elmaniya û ya ya mulhida. Û eger tu sehkî yanî peyamê nûr bi rastî xîtaba eqlanî tê de ya zal e. Heta wextê meseleyê şer'î jî geleka tê tehlîl kete bi menhecekî eqlanî bi rastî. Û heta manê em zanîn tefsîra Quranê me heye tefsîr yanî el birre'î û tefsîr el me'thûr. Tefsîr el me'thûr ew e tu bî yanî nusûsê yê her Quranê û hedîsê bînî bi Quranê bi tefsîr kî. Tesîr birre'î tekîr el eqlî bikî. Heta yanî resaîl el nûr Seîd Nûrsî bêj tefsîrên bo Quranê bes tefsîreke eqlanî ne. Tefsîrek tefsîr bi re'î ne, ne tefsîr el me'thûr in. Tefsîr bi re'î ne, terkîzê ser fikirê dikitin. Yanî bo nimûne bes peyama heştê wextê tê ser vê ayetê Fanzur îlâ athâri rahmetillâhi keyfe yuhyîl erda ba'de mewtihâ. Vê ayetê bi tenê 80 sefha li ser dinivîsit. 84 sefhê erebî, me kiriye kurdî ya bo nêzîkî 200 sefha. Yanî bes ser vê ayetê dinivîsit ser îsbata heşrê. Û hindî min xwendîn, hindî min xwendîn, çêbit hebin yê min nexwendîn min nedîtîn, ulema li ser îsbata qiyametê û heşrê nivîsayn, kesê wekî Seîd Nûrsî xîtabeke eqlanî ya muqni' bo eqlê heta bêdîna jî li ser bariyê bi roja qiyametê û heşr û hesabê nenivîsaye. Hind ciwan ya nivîsaye ê di Rîsala Heşr de bo min nimûne. Ji Seîd Nûrsî şiya xîtaba wî xîtabeke ya ya eqlanî jî bit, xîtabeke atifî jî bitin û şiya yanî xwe bi tiştê yê yê lawekî ve mijîl neketin, Armanca xwe ya serekî kire rizgarkirina îmanê, dewşet bersîngê vê hêrişa mezin bigirtin. Ew bû me gotî siyaset da rexekî, heta jin neyna û da bi xêzanê ve mijîl nebit û gelek tiştê dî hemî jiyana xwe terxan kir bes bo vê çendê û Resaîl-i Nûr hemî naveroka wana ev heye. Naveroka wana hemî îman e. Hemî îman e, bi vî mefhûmê berfireh, mefhûmê tewazinê di navbeyna canibê atifî û canibê eqlî digel ev e her du rexekî û tewazin di navbeyna we û canibê şer'î. Mamosta em bên behsê vê çendê bikin. Her du qonaxa de qonaxek desthilateka bêjin şibih îslamî bû. Heta dîmahiya qonaxa em bêjin ya dewleta Osmanî jî piçekê îlhat ya yanî elmaniyet ya tê de zal bû. Sererayê hindê ku hişta xelafet bû. Lê û li pişt hingê hema êkcar nema desthilat hemê kefte dest li Elmanya de. Karkirin van her du bêjin cûrê di jiyanê de her du weqaa de gelek gelek ya bi zehmet bû. Seîdê Nûrsî çawa girîngî daye Alava, herwesa amrazan, kar înayne ku pişêtin gel waqi'î guncin û pişêtin gel hindê guncîtin ku serederiyê gel xelkî biketin. Ne bi menheceke ve nêberî keftina dewleta Osmanî, heman menhec serederî kiribîtin piştî keftina Osmanî. Yanî ew rêkê bi kar înay bû gihiştina dilê xelkî, Seîd Nûrsî çawa teamul gel kiriye? Belê bêguman Seîd Nûrsî di verê de gelekê serkeftî bû bi rastî. Rast fetra ya em bêjin ya digel xîlafeta Osmanî yanî terkîzê wê li ser we'zî bû, li ser yanî ilûmê şer'î bî, li ser çûna nav eşîreta da û nesîhetkirina xelkê bû. Bes fetra ya ya em bêjin hatina ya Elmanya ser hikmî û Tirkiya ya ya nî ya Cumhuriyeta nî ya Elmanî Seîd Nûrsî jî hewl da uslûbê xwe biguheritin, terkîz ser nivîsînê kir. Terkîz ser nivîsînê kir, çiku nivîsîn di wê fetrê de yanî her çend wê qedexe bû jî bes bi nihênî resaîlê xwe belave kirin li Tirkiye xirê û heke tu bêyî ser ka çawa ev peyame belave bûn bi rastî tişt mucîzeyê tê de heyîn, tişt ecêbê tê de heyîn gelek. Şiya van peyama belave kir. Bi rêka îtîsala şexsî bi xwe heta tewasil gel gelek mesûlat kir û çû de'we li ser erz kir û yanî xwe veder nekir ji mujtemeyê nav rast e yanî ji neçarî hikmetê ew veder kir çi wextê sala 25ê Şoreşa Şêx Seîdê yê Pîran li Diyarbekirê rabûy û şoreşa wî hatiye şikandinê û ew li gel hevalên xwe hatiye sêdaredan. Seîd Nûrsî her çende beşdar jî nebû di şoreşê de, bes bi tohmeta wê şoreşê hate yanî nefîkirin ji Wanê îna vire Esbarta û cinûb xerbê yê Tirkiye. Yanî hikûmetê neçar kir wî ew ji xelkê dûr xist. Hikûmetê ne têra û têkilê xelkê dikir çimku dizanî wextê û têkilê xelkê dikir tesîra wî çend gelek e. Yanî heta di bin îqama cebriyê ve bû ne têra kes xwe nêzîk kir. Yanî ev ê çûn xwe nêzîk dikir yanî mucazefe bi heyata xwe dikir. Ev ê xalek bû. Xala dî Seîd Nûrsî yanî wextê derkeftina şêwazê nî derkeftîn bûn min wextê tebîe û îstînsaf û ronî û derketîn sala 1950 yê wextê me gotî întixabat çêbûn û serket. Taban sala 50 heta 60 ev 10 salê dumahiyê ta radekî salet rehetiyê bûn di jiyana Nûrsî de. Salet komkirina ya ya peyama bûn û çapkirina wan bûn û seredana hevalê xwe careka dî hemiya û pêsê xistina peywendiyê dikir birayînî digel hevalê xwe. Di vê fetrê de wextê. Talebekî hatî gotî Seyda cîhazekê hatî gotî hema kitêbat wekî wê derdêxit dê wereqekê çêkê dê kiyê bere te dehê dê wekî wê derêxit sedê wekî wê derêxit ronîyo bî ewilî car ronîyo hat wextê wekî bekereyê bad da wisa. Seîd Nûrsî ma ecêb girtî got wellahî eve eve keremekê Xwedê Teala gel me kirî neşirkin peyamek me vêrekê neşirkin. Ev şêwazekî muasir bû û heke tu biçiye Tirkiye wê gavê li muesesa Stenbolê ew ronî ya li wê rê ewa ya orjînal ewa hingî rîsala pê çêkirin wek erşîf ya hilgirtî li wê rê. Îden fayde ji vê islobê kir. Fayde ji islobê yê siyasî kir me gotî hilbijartin întixabata da. Yanî beşdarî di întixabata da. Rast e vê gavê jî cemaetê Seîd Nûrsî ekser yanî mumaresa siyasî nakin bes ne ekser dikin. Û vê gavê jî heta vê gavê jî ev desthilata vê gavê ya li Tirkiye yek ji xalê serkeftina wê ev e ku Cemaetê Nûr de'ma wî dikin. Her çende ne hemî çiko Cemaetê Nûr jî vê gavê bûne gelek kom û her bo çûnê cuda cuda tên. Bes bala pitir ji wan re vê gavê yanî mueyid in bo desthilata nûke û yek ji piştevanê serêxistina desthilata nûke ne çiko desthilata nûke jî bi rastî mecaleke gelekê berfirehiyê daye Cemaetê Nûr vê gavê. Yanî bes bo nimûne li Stenbolê bi tenê pitir ji 50 medreseyê Nûrî, 500 medreseyên Nûriyê tên vê gavê. Ku bes vê gavê dersê Nûrsiya pitir ji 500 dersa rojane li bes li Stenbolê têne xwendin yê Nûrsiya. Yanî di mecalekê baş yê daye Nûrsiya desthilata nû ke Tirkiye ji bi hindê ew jî yanî vê gavê piştevaniyê dikin. Îden Seîd Nûrsî gelek şêwaz bi kar înan, gelek alav bi kar înan. Çimkî alav net muqedes in, net pîroz in, armanc et pîroz in, muqedes in bes alav tu çi yanî îbdaê te da bikî û Yûsuf Qerdawi dibêje êk muşkiliyet me bi samana ha eve ye. Ehdafet muqeddes in ne cihê îbdaê ne. Yanî wesailet net muqeddes in cihê îbdaê ne. Û eve ye mewzayê bîd'ê dînî de jî eve ye. Tu bîd'ê dînî de tu tu wextê bîd'ê wesailat de dikî nabe te bîd'e. Ew îbtîda e, ew îbtîkar e, ew ew pêşkeftin e. Bes bîd'ê esasiyetê dînî de bikî ew ye xelet e. Seîd Nûrsî esasiyetê dînî hene bes îbda et wesaila de kir û şiya van ehdafê te mezin van wesailat tehqîq kir. Mamosta Îdrîs Qazî gelek spas. Wekî me gotî Seîdê Nûrsî deryayek e. Hindî tu lê bixwînî û hindî tu dîv biçî tu her neşê hemî xilas kî. Di vê xelekê de me amaje bi hindek fikrê tu yê serekî da û behsê peyama wî ya Remezanê tê de kir ku beşekî biçî me tê de terxan kir. Dubare Xwedê ji te razî bîtin ku di vê xeleka bernameyê Rûpel de tu digel me de bûyî. Belê bînerê têja û berkeftî vê carê ji em hatine dimaya xeleka xwe ya vê carê ku li ser Seîdê Nûrsî bû zanayê mezin ê Kurd yê çerxê bîstê heta em wîn xeleka bihêt bimînin şad û bextewer.